Radyoya Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro 5 Hezîranê 2024 çarşeme li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Daraza Tirk li şaredar Mehmet Sidik Işık 19 sal cezayê hepsê birî û ew girt. Li dijî xesipkirina îradeyê berxwedan di roja sisiyan de ye. KJK got heta paşdegirtina şaredariyê divê serhildan li dar be. Parlamentera Beriya Colemêrgê Leyla Güven ji zindanê bang kir, Roj roja hesabpirsînê ye. Û berxwedana li zindanan berdewam dike. Hêlîn Umît got ev berxwedan rexneyek e. Bergudan Nêja 19 sal û 6 meh cezayê hepsê li Mehmet Sidik Akiş hat birîn dadgeha dewleta Tirkiya dagirkeriya Colemêrgê 19 sal û 6 meh cezayê hepsê li hevşaredarê Colemêrgê Mehmet Sidik Akiş birî. Di danişîna doza hevşaredarê Colemêrgê Mehmet Sidik Akiş de dadgeha Tirk ceza barand. Danişîn li yekemîn dadgeha cezayê giran ya Colemêrgê vê sibehê pêk hat. Dadgehê 19 sal û 6 meh cezayê hepsê li Akiş birî û biryara girtina wî da. Li aliyê din hevşaredarê Colemêrgê Mehmet Sidik Akiş beriya ku derxin dadgehê axaftinek kir got, Ez serbilind im û têkoşîna xwe bidomînim. Danişîna doza Hevşaredarê Colemêrgê Mehmet Sidik Akiş yê ji wezîfeyê hatiye dûrxistin û qeyûm tayînî şûna wî kirin vê sibehê li yekemîn Dadgeha Cezayê Giran ya Colemêrgê dest pê kir. Belê gudan nêja beriya ku em vê axaftina Mehmet Sidik Akiş bi we re parve bikin em hema em diçin Colemêrgê. Rewşa dawî ji heval Mehmet Şahîn bipirsin. Roj baş heval Mehmet. Roj baş silav û rêz ji we û guhdarên we re. Serçava gelek spas dikim heval Mehmet Şahîn. Anha di vê kiliyê de nûçe kete ajansan ku cezayê hepsê li Mehmet Sidik Akiş birîne şaredarê Colemêrgê 19 sal û 16 meh destpêkê de ez dixwazim vê bipirsim anha ev agahî li wê derê li Colemêrgê çawa hate pêşwazîkirin? Belê bi rastî 19 sal û şeş meh ceza ne ku ji bo Mehmet Sidiq Akiş sûcdar e lê ceza hat birîn. Ji bo ku şaredariyê xesp bikin, desteser bikin, ji bo desteserkirina şaredariyê ev ceza li Mehmet Sidiq Akiş hat birîn mixabin. Ev ya jî bi rastî bêtehamûliye li hemberê vîna Kurd, li hemberê hebûna Kurd, li hemberê îradeya Kurd bi her awayî xwe dide der di van biryara de. Weke tê zanîn esil doza ku lêpirsîna ku 10 sal berê hatiye destpêkirin. 10 sal e ke doz qet berdewam nekiriye. Dozgerê ku îdaname amade kiriye, dozger ji FETOyê reviye çi ye, polês ji FETOyê revûne çûne. Ew vekirina wî dozê bi tena serê xwe ji xwe kumpasekê dek û dolab e. Lê ana jî piştî 10 salan ji bo şaredariyê desteser bikin, dosyaya ku 10 sal e nikaribûne birêve bibin, 10 sal e li ciyê xwe cemidandî bûye. Ji bo belediyeyê şaredariyê desteser bikin ji nişkava dosya derxistin û ji nişkava jî ceza dan. Yanî wisa bi lez û bez. Li Tirkiyê em hemû dizanin doz bi salan berdewam dikin. Wisa zû bi zû biryar dernakevin. Lê ana û dema ku pêwîstiya wan bi biryar hebe dozger û dadger jî weke bin fermanê wan de dixebitin û li gor fermanê wan dikarin wisa rojkî de jî biryar derxin. Dema ku mijar dibe Kurd. Hemû rê û rêbazên hiqûqî, mafên mirovan, mafên hemwelatiyê hemû mixabin tên binpêkirin û tune tên hesibandin. Heval Mehmet Şahîn anha li Colemêrgê berxwedana gel bi biryar berdewam dike di roja sêyemîn de ye. Niha atmosfere li wê derê atmosfer çi ye? Êrîş em ji dîmenan dişopînin. Êrîş berdewam dikin bênaber. Berxwedan gel û sazî û dezgehan ji bo desteka gel wê bi çi rengî bidome? Ev berxwedan bêguman bi dawî nabe. Niha ev biryar tu wijdana yek kesî de jî cî nagire. Wijdana ev biryar di wijdana hemû kesî de hatiye mehkûmkirin. Û hemû kes jî dizane ku ev biryar biryarekî ne hiqûqî ye ne bi edalet e. Lewra hê ev biryar dê hêrsa civaka Kurd zêdetir bike. Û li Colemêrgê jî îro ev sê roj e berxwedan bê navber berdewam dikin. Bi vê biryarê ve hêrs û berteka civaka Kurd zêdetir bû. Bi vê biryarê gel daha zêde bi asta jor de hestên xwe tînin ziman, bertekên xwe nîşan didin. Êdî baweriya hemwelatiyên Kurd û li Kurdistanê bi rastî hemwelatiyên ku Kurd in û bi taybet jî îro li Colemêrgê êdî ti hêvî û bendewariya wan Li bi ne bi hiqûqê, ne bi edaletê, ne bi dadgehên Tirk mane û mafê wan ê hemwelatî yê herî rewa, mafê ji dewletekî de mafê herî rewa ê hilbijartinê ne, hilbijêr, hilbijartin û hilbijêrî ne, lê ew mafê hemwelatiyê herî rewa ê bingehîn jî îro ji destê Kurda hatiye girtin ku li Wanê Hilbijartinê de, di pêvajoya hilbijartinê de dixwestin di Wanê dest pê bikin û qet ew mafê bingehîn ji binî tune bihesibînin, ew belgeyê ku didinê kê weke serkeftinê didina şaredariyan dixwestin wê qet nedinê kê. Lê berxwedana Wanê bi gelê Wanê û gelê hemû bajarên Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê rabûn ser piyan, neçar man paş ve gav bavêjin. Îro jî ev du meh şûnda dîsa heman komploya xwe, heman dek û dolabê xwe îro xistine meriyetê Colemêrgê. Şaredariya Colemêrgê desteser kirin. Lê civaka Kurd êdî ne wek berê civakekî bêdeng e ku hemû neheqiyan qebûl bike. Civaka Kurd bi rastî weke ku li hemberê bêhiqûqiya li Wanê pêk hat, ew nedixwestin mazbata bidine şaredariyan, çawa rabû ser piya Bi dewletê paş ve gav diavêtin, bêguman dê bi berxwedana xwe dîsa şaredariyên xwe biparêze û cotstandartiyê ku dewlet nîşan dide teşhîr bike. Bi rastî îro li vir tiştê ku diqewime bajarên ku Tirkiyê dema ku şaredariyekî şaredarekî ji pêwirê tê girtin, Meclîsa şaredariyê careke din şaredar diyar dike. Endamekî meclîs, meclîs şaredar diyar dike. Lê dema ku mijar dibe Kurd û Kurdistan ew mafên hemwelatiya, ew mafê meclîsê jî ji dest tê girtin. Raste rast walî tê pêwirdarkirin. Li bajarekî Tirkiyê Çend şaredar ji pêwirê hatin girtin salê derbasbûyî va ji nerêtiyê an jî ji tiştê qirêd şaredar ji pêwirê hatin girtin. Lê di şûna yek şaredarê de qaymeqaym an walî nehatin pêwirdarkirin. Erka meclîsê ye, li gor qanûna dewleta Tirk jî erka meclîsê ye ku di nav xwe de şaredarekî diyar bike. Lê li Kurdistanê çawa mafê hemwelatiyê a hilbijartinê ji destê Kurda tê girtin, ew mafê diyarkirina şaredariyê jî ji destê meclîsa şaredariyê tê girtin, rasta rast walî tê tayînkirin. Belê baş e. Heval Mehmet Şîrin, Heval Mehmet ez dixwazim dîsa vegerim ser anha rewşa li Colemêrgê. Anha li wê derê ez barim daxuyanî jî dest pê kiriye. Li wê derê ji bilî Kurdan, ji bilî hêzên Kurd kî hene? Kîjan sazî hene, kîjan şexsiyet hene, partî? Do lijneya CHP'ê jî hatibû Colemêrgê. Her wiha saziyên mafê mirovan, ji saziyên mafê mirovan, ji saziyên sivîl ên gel, saziyên demokratîk nûnerên wan hene. Her wiha gelek ji baroyên herêmê, serokên baroyan, parêzer li wêrê ne. Lê li wêrê qad hatine dorpêçkirin. Dadgeh, avahiya darazê a dadgeh hatiye dorpêçkirin. Nahêlin ev lijneyê ku çûne nûnerêkê çûne li wêrê Biçin cem nûnerên HDP, DBP ya jî nahêlin herin cem hevserokên dem Partî ku xwe bigihînine wan, piştgirî bidine wan. Lewra li wêrê tam bi rastî jî rewşekî kaotîk, rewşekî ku dewlet terorê li ser gel dimeşîne li wêrê heye. Yanê li wêrê mafê herî rewa Bertek nîşandana weke hemwelatî bertek nîşan dane daxuyanî dayîne, her wiha çalakî, meş, vana li gor makezagonê Tirkiyê mafê herî rewa ne û nayên astengkirin li gor makezagona Tirkiyê. Lê dema ku mijar dibe Kurd û Kurdistan weke sedsal e makezagona Tirkiyê ti car li Kurdistanê derbasdar nebûye, îro jî makezagona Tirkiyê li Kurdistanê derbasdar nîne, her tim cotstandartî hebûye. Makezagon li milê Tirkiyê awekî di meriyetê de ye, li milê Kurdistanê awekî din di meriyetê de ye. Ev sedsal e wisa ye, her tim bi rewşê awarte Kurdistan hatiye birêvebirin. Her tim an bi OHAL'a, an bi waliyên superwaliyan, an bi umûmî mifetîşan. Wisa her tim weke Kurdistan derveyî makezagonê bi rewşekî awartî hatiye birêvebirin. Îro jî li Kurdistanê ne makezagon derbasdar e, ne hiqûq derbasdar e, ne jî mafê hemwelatiyê derbasdar e. Yanî mafê hemwelatiyê ji destê Kurdan hatiye girtin. Kurd nikarin Şaredarên xwe hilbijêrin, Kurd nikarin îradeya xwe beyan bikin, Kurd nikarin xwe bi rêxistin bikin, Kurd nikarin mafê xwe yê herî rewa ê mirovî ê bingehîn, mafê gerdûnî îro li Kurdistanê bi kar bînin. Mixabin her warê de îro li Kurdistanê rewşeke dermirovî, derhiqûqî, derehlaqî tê meşandin. Herî zêde jî îro li Colemêrgê. Ana piştî vê biryarê dê gel gel ana kom dibe, gel li kolanan li her derê ji xwe îşev bi şev li gelek bajêran, li gelek navendan ciwan çalakiyê dabûn, di berxwedanê dabûn. Dê piştî vê biryarê ev berxwedan wisa xuya dike ku dê mezintir bibe. Îşev dibe ku hemû kolanên Colemêrgê vegerin qada şer, vegerin qada berxwedanê. Hemû hevşaredarên, gelek hevşaredarên bajarên din, nûrên, nûnerên partiyên siyasî, nûnerên saziyên civakî, her wiha hevserokên şaredariyên din li Colemêrgê kom bûne. Ez bawer dikim dê ev berxwedan ji îro piştî vê biryarê bi hêrsa gel dê mezintir bibe. Ev berxwedan ne li Colemêrgê tenê ve jî girêdayî bimîne, dê li gelek bajarê Kurdistanê belav be. Heke gel bêdeng bimîne, dizane ku bêdeng bimîne Colemêrg wisa bi rehetî radestê qayûman bê kirin, dê sibê bajarên din ê, dor were bajarên din ê, dor were navçeyên din ê ku tetikkêşê wan, rojnamevanên tetikkêş ên nêzê wan ji xwe 15 20 roj berê di medyayê de, di televîzyona de digotin hikûmet amadekariya 20 desteserkirina 27 şaredariyan dike. Ji xwe îşaretê wî 15 20 roj berê hatibû dayîn ji hêla tetikkêşê wan ve. Lewra Kurd jî dizanin ku heke ji bo viya bêdeng bimînin dê sibê gelek şaredariyên din ê jî bên desteserkirin. Çawa bi berxwedana xwe biryara wan ê betal kirin, Kurd hewl didin bi biryara xwe vê betala vê biryara desteserkirina şaredariyê Colemêrgê jî betal bikin û ji vir şûnda jî dê berxwedan dorfireh bibe. Baş e. Gelek spas dikim heval Mehmet Şahîn ji Colemêrgê rojnamevan. Dem baş xebat xweştir e. Em hinekî guhê xwe bidin dengê Colemêrgê. Silav û rêz serkeftin ji we. Belê hekî em dengê Colemêrgê guhdar bikin dengê Colemêrgê. Lê. Kalmıyorsunuz. Biz Türk vatandaşıyız. Berê Guhdarên Hêja li Colemêrgê gel bi rojan e li qadan e, berxwedan di roja sisiyan de ye. Xelkê Colemêrgê tevî nûnerê xwe yên siyasî li dijî darbeya siyasî ya AKP-MHP'ê bi dostên xwe re li qadan e berxwedana xwe didomîne. Bi pêşengiya bi taybetî Hevseroka Giştî ya dem Partî Turay Hatîmoğulları di van kêliyan de beriya niha hin nirxandin kirin. Ji çapemeniyê re Turay Hatîmoğulları wekî heval Mehmet Şahîn li gorî ku wî ragihand, heval Mehmet Şahîn diyar kir ku gelek komên ji derve partiyên siyasî ji bo destekê hatine ji aliyê polîsên AKP-MHP'ê ve destûr ji bo wan nayê dayîn ku têkevin qadê, du bariyer di navbera wan de bariyer danîne nahêlin ku ew biçin derdora Vê van koma DBP, dem Partî û gelê Colemêrgê ev bi tewayî hev veqetandine. Anha di van kêliyan de jî wisa rewşeke rewşeke kaotîk li wê derê xuya dike a rastî hemû nûnerên gel li wê derê sekinîne. Diyar e li benda li benda van komên ji derve ji bo ku wan karibin wan jî bînin cem xwe di seknekê de sekinîne rawestiyane bi vî rengî car bi car jî bi axaftinan nerezîbûna xwe nîşan didin, daxuyaniyan didin, nirxandinan dikin. Belê em ê rewşê bişopînin anha bi nûçeyê di dorê de em berdewam bikin. Bergudaja hevcar Hevşaredarê Colemêrgê Mehmet Sidik Akiş gava ku derxistin dadgehê îro serê sibehê nirxandine kir. Mehmet Sidik Akiş tevî 14 kesan 14 kes ji heman dozê dihatin darizandin. Lê tenê Akiş beşdarî vê dozê bû piştî tespîta nasnameyan danişîneyan dest pê kir. Mehmet Sidik Akiş di danişîneyê de parastina xwe kir. Danişînê de destnîşan kir ku dozger, polîs û dadgerê wê demê yên ku dosya amade kirine endamên FETO'yê ne û dosya jî bi awayekî siyasî hatiye amadekirin. Got, Ez dibêjim dosyaya ku îro kirine rojev, rojeva siyasî ye. Ez serbilind im. Ez 53 salî me û bi salane têdikoşim û ez ê her têbikoşim. Min bihîst ku derbarê min de nûçeyên dibêjin wê bireviya hatiye weşandin. Tu rastiya vê tune ye. Heta niha ez nereviya me û ez ê nerevim. Min çi kiribe ez li ser hemû ez li ser hemû kirin û gotinên xwe me. Di warê siyasî de min wezîfe û erka li ser milê xwe pêk aniye. Berê ku danişa me bi axaftin nirxandina Mehmet Sidik Akiş ya beriya ku derkete dozê em berdewam dikin li gel Sidik Akiş ji vê dosyayê 14 kes dihatin darizandin. Lê tenê Mehmet Sidik Akiş beşdarî vê dozê bû û piştî tespîta nasnameyan danişîna wî dest pê kir. Mehmet Sidik Akiş di danişînê de parastina xwe kir, destnîşan kir ku dozger, polîs û dadgerê wê demê yên ku dosya amade kirin endamên FETO'yê ne û dosya jî bi awayekî siyasî hatiye amadekirin. Mehmet Sidik Akiş Şaredarê Colemêrgê got, Ez dibêjim dosyaya ku îro kirine rojev rojev jî siyasî ye. Ez bi xwe serbilind im. Ez 53 salî me û bi salan e têdikoşim. Ez ê her têbikoşim jî. Min bihîst ku derbarê min de nûçeyên dibêjin wê bireviyana hatine weşandin tu rastiya vê yekê tune ye. Heta niha ez nereviya me û ez ê nerevim. Min çi kiribe ez li ser hemû kirin û gotinên xwe me. Di warê siyasî de min wezîfe û erka li ser milê xwe pêk aniye. Ez li hemberî we bi awayekî serbilindî sekinî me. Min got aştî, xwişk û biratî, wekhevî, azadî. Min hemû jiyana xwe li ser vê bingehê hunandiye. Ez ê ji niha şûn ve jî wiha berdewam bikim. Ez ji girtinê û hepsê natirsim. Bi serbilindî li hemberî we sekinî me. Ez ji we ne beraetê, Ne jî tehliyeyê dixwazim. Şaredarê Colemêrgê Mehmet Sidik Akiş di dawiya parastina xwe de wiha got, Ez dixwazim ku îdianame ji nû ve bê amadekirin. Çima çar meh berê, salek berê darizandina min nehat kirin lê gelo niha tê kirin? Ez dizanim ku ev darizandin siyasî ye û min heta îro ji bo berjewendiyên gelê xwe her tişt kir û ji bo gelê me wezîfeya xwe min bi şeref pêk anî. Belê piştî parastina Akiş parêzerên wî dest bi parastinê kirin di wê danişînê de û di encam de jî Mehmet Sidik Akiş hevşaredarê Colemêrgê bi cezayê 19 sal û 6 meh cezayê hepsê hate cezakirin û biryara girtina wî dan. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê li dijî dagirkirina Şaredariya Colemêrgê daxuyaniyeke nivîskî weşand. KCK'ê got li dijî faşîzma qirker divê gelê me mîna ku li Wanê kir li Colemêrgê jî bi berxwedana topyekûn rabe bi rengê herî xurt bersivê bide êrîşên qirker û desteserkirina îradeya gel heta ku şaredariyê venegerîne divê nesekine û timî li ser piyan be. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê diyar kir ku xelkê Colemêrgê di hilbijartinan de xwedî li îradeya xwe derketiye lê desthilata faşîst xwe li vê nekir. Hevşaredarê ku bi îradeya gel hate hilbijartin jî bi rengeke dijî hiqûqî hate binçavkirin. Gelê me hemû hêzên sosyalîst û demokratîk li dijî vê biryara antîdemokratîk derdikevin. Em jî vê mejiyê mêtînger, faşîst û dijminê Kurdan şermezar dikin. Piştgiriyê didin van nerazîbûnên li dijî dagirkeriyê. Divê bê zanîn ku dixwazin di şexsê xelkê Colemêrgê de vîna gelê Kurd desteser bikin. Ev parçeyek ji êrişên qirkirina siyasî ye û kiryareke faşîst, qirker, antîdemokratîk e. Hemû kesên xwedî hestiyarî û têgihîştina demokratîk divê li dijî van kiryaran rabin û li kêleka têkoşîna mafdar a gelê Kurd bisekinin. Heta ji nû ve bi destxistina Şaredariya Colemêrgê divê ev helwest bê mezinkirin. KCK got bi vê kiryarê re nêzîkatî, mejî û polîtîkaya desthilatdarîya AKP-MHP ya li hemberî gelê Kurd careke din şenber bûye. Desthilatiya AKP-MHP û Tayyîp Erdogan bi vê polîtîkayê qirkirinê li ser Kurdan ferz dike. Yekane helwesta li dijî vê zîhniyetê têkoşîn e. Têkoşîn jî ancax bi yekîtiyê dikare were xurtkirin. Daxuyaniya Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK bi vî rengî dewam kir. Desthilata AKP-MHP dixwaze plana dagirkirinê ku nekarî li Wanê pêk bîne li Colemêrgê bi ser bixe. Ya ku tê kirin ne tenê desteserkirina Şaredariya Colemêrgê ye, di heman demê de desteserkirina îradeya gelê Kurd e. Desthilatî dixwaze li Colemêrgê encamê bi dest bixe û vê yekê li hemû bajarên Kurdan pêk bîne. Divê li gorî vê yekê sekneke rêxistinkirî û xurttir were bipêşxistin. KCK diyar kir ku desthilata AKP, MHP li hundir û derve polîtîkayeke xwe dispêre dijminatiya li Kurdan û ev nirxandin kir. Dijminatiya li Kurdan AKP, MHP bi jehrê xistiye, veguherandiye mareke kor ê dev li her kesî dike. Ji bo Kurd nebin xwedî îrade li ber hilbijartinên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî radibe, êrîşan dike û komkujiyan pêk tîne. Bi rengekî welê tev digere ku ti tişt ne xema wê ye, bi wî şertî ku Kurd xwe bi rê ve nebin û bê îrade bin. Ji ber vê yekê li Tirkiyeyê hiqûq bi temamî ji holê rabûye, dewlet bûye çete, mafya, civak birçî, xizan hatiye hiştin. Divê hem civak hem jî pêşengên wê vê rastiyê bibînin û têkoşîna demokrasiyê mezin bikin. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK li dijî faşîzma qirker banga berxwedaneke topyekûn kir. Heta ku desthilatî şaredariyê li xwediyên wê venegerêne divê gelê me timî li ser piyan be, li qadên serhildanê be. Ciwanên Kurdistanê yên welatparêz jî divê li refên pêş ên vê têkoşînê bin. Gelekî watedar e ku hêzên çep, sosyalîst, demokratîk û azadîparêz piştevaniyê bi gelê Kurd re dikin. Li ser vê bingehê em bang li her kesên ji bo demokrasî û azadiyê têdikoşin dikin ku li kêleka xelkê Colemêrgê û gelê Kurd bisekinin. Partiyên siyasî li dijî qeyûm li cem berxwedana Colemêrgiyan e. Gelek nûnerên partiyên siyasî li dijî tayînkirina qeyûm ji bo piştevaniya bi Colemêrgiyan re çûn bajêr. Siyasetmedaran peyama heke em bi hev re tev bigerin em dikarin vê çarenûsê biguherînin da. Pêkhateyên Tifaqa Ked û Azadiyê yên piştgirî dan çalakiyên li Colemêrgê li dijî darbeya desthilata AKP'ê banga têkoşîna hevpar kirin. Serokê Giştî yê Partiya Tevgera Kedkaran, EHP, Hakan Ozturk anî ziman ku li Tirkiyeyê Qaşo hilbijartin tên kirin lê hê jî mafê Kurdan ê deng dayîn û hilbijartinê tê xesipkirin. Got akp ji ber van pêkanîn li Kurdistan û Tirkiyê kete xwarê. Em jî di demeke ku akp ketiye divê hemû hêzên xwe bikin yek û wan bişînin. Hevseroka Giştî ya Partiya Jinûve Avakirina Sosyalîst, SYKP, Feray Yilmaz Mertoğlu got, Divê em wekî partiyên sosyalîst ji vê yekê re bibêjin bes e. Gelê Kurd ne bi tenê ye. Mafê gelê Kurd ê dengdayîn û hilbijartinê nikare were xesipkirin. Divê demildest maf were îadekirin û divê wezîfeya Hevşaredarê Colemêrgê were dayîn paşve. Nûnerê Platforma Piştevaniya Sosyalîst SODAP'ê Orhan Kök diyar kir ku. ew li cem gelê Kurd in, berxwedana gelê Kurd îlhamê dide wan. Got akp MHP dixwazin li ser zext û otorîterbûnê pergala xwe ava bikin. Hêzên demokrasiyê wê her tim li cem gelê Kurd bin û em ê bi îlhama ku me ji berxwedana Gezî û Kobanê wergirtî faşîzma akp MHP têk bibin. Cîgira Hevserokên Giştî ya Partiya Sosyalîst a Bindestan, SP, Beycan Taşkiran jî îşaret bi polîtîkayên zextê yên akp MHP kir. Got, Ev êrîş ne tenê li ser gelê Colemêrg û gelên Tirkiyê hatiye kirin, ev êrîşeke li dijî çîna karkeran, kedkaran, şaredariyên Stenbol, Edene, Enqerê hatiye kirin. Divê em rejîma qeyûm qebûl nekin û divê em hemû gel xwedî li mafê rewa yê li gelê Colemêrgê derkevin û bi hev re bersivê bidin vê êrîşê. Sizin de söylediğiniz gibi iki dönem zaten büsbütün ihlal edilmişti. Yani şunu sormak istiyorum. Leyla Güven ji gelê Colemêrgê re nameyek şand got, Roj roja hesabpirsîna ji dagirkeran e. Parlamentera berê ya Colemêrgê Leyla Güven di nameya ku ji girtîgehê şandê de bang li gelê Colemêrgê kir ku li îradeya xwe ya siyasî xwedî derkeve. Leyla got, Gelê Colemêrgê welatparêz e, cesûr e, fedakar e. Ew ê li hemberî vê darbeya siyasî ya faşîzan têkoşîna dîrokî bike. Gelê me daxwaza mafên xwe yên demokratîk dike û di hilbijartinan de xwedî li îradeya xwe ya azad derdikeve. Lê desthilatdariya faşîst a dewleta Tirk di qirkirin, asîmîlekirin, tecrîd, talan, wêranî û koçberkirinê de israr dike. Qeyûm jî yek ji van kiryarên faşîzan e û xesipkirina îradeya gel e. Gelê me jî di siyaseta demokratîk de israr dike, siyaseta taybet ya dewletê red dike. Leyla Güven got, Bi siyaseta faşîzan lehengên gelê Kurd ên wekî Mehmet Sîncar, Vedat Aydin, Muhsîn Melîk şehîd kirin. Ayşe Gökhan, Selahattin Demîrtaş û bi dehan hezaran siyasetmedarên Kurd kirin zindanan. Îro jî li Colemêrgê îradeya gel a ku di hilbijartina 31 Adarê de Mehmet Sidik Akiş wekî hevşaredar hilbijartiyê xesip dikin. Ev kiryareke faşîzan e û berê jî kiribûn pratîkê. Di kesayeta îradeya gelê Colemêrgê de îradeya tevahiya gelê Kurd hatiye xesipkirin. Ev tunekirina demokrasî û hiqûqê ye. Em di wê baweriyê de ne ku gelê Colemêrgê, gelê Kurd û tevahiya dînamîkên demokratîk wê derkevin qadan û li îradeya xwe xwedî derkevin. Em em di wê baweriyê de ne ku jin û ciwan wê pêşengiya çalakiyan xwedîderketina li îradeya gel de pêşengiyê bikin. Heta îro tu hêzên di ser hêza gel re nehatine dîtin û keşifkirin. Em wekî girtiyên siyasî bi gelê xwe yê fedakar re ne, dibêjin roj roja xwedîderketina li îradeya xwe û hesabpirsîna ji dagirkeran e. Hevşaredarê Bajarê Mezin yê Mêrdînê Ahmet Turk jî got, Em ne difikirin ku cara sisiyan serî li vê şaştiyê bidin. Hevşaredarê Mêrdîn Ahmet Turk biryara qeyûm ya li ser şaredariya Colemêrgê ji BBC re nirxand, got, Em ne difikirîn ku cara sêyemîn jî serî li vê şaştiyê bidin. Di dewama axaftina xwe de destnîşan kir ku ji van kiryaran ne demokrasî derdikeve û ne jî jiyaneke normal bûye. Ahmet Turk hevdîtina Erdogan a nehê Hezîranê bi Serokê CHP'ê Ozgur Ozel re bike jî bi bîr xist. Got, Birêz Ozgur Ozel dizane ku em çi difikirin û xwestekên me jî baş dizane. Hêvî dikim ku li hemberî vê şaştiya desthilatê Ozgur Ozel bi israr demokrasiyê biparêze. Ahmet Turk diyar kir ku wê gelê Kurd li hemberî van kiryaran bêdeng nemîne, bi awayekî xurt xwestekên xwe yên demokratîk bîne ziman. Endamê Desteya Rêveberiya Navendî ya dem Partiyê Musa Pîroğlu û Hevserokê Giştî yê Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD Serhat Çakmak jî mijar nirxandin. Musa Pîroğlu bi bîr xist ku nerazîbûnên li Wanê qada siyasî li desthilatê teng kiriye. Got heta hêzên ked û aştiyê gav neavêjin û gel çarenûsa xwe neparêze wê tu carî mafê wan jî asayî nebe. Serhat Çakmak jî diyar kir ku tayînkirina qeyûman raste rast destwerdana mafê dengdayîn û hilbijartinê ye. Heta pirsgirêka sereke ya vî welatî neyê çareserkirin wê tu pirsgirêk jî bi awayekî mayînde çareser nebin. Fermandariya YPS'yê PS Jin bang li her kesî kir ku heya wergirtina şaredartiya xwe berxwedanê mezin bikin. Fermandariyê heya wergirtina şaredariya xwe banga mezinkirina serhildanê kir û got, Şaredarî malê gel e. Divê dewlet ji tu aliyan ve mudaxaleyî vê yekê neke. Qeyûmên ku cihê gel dagir dikin rasterast êrîşî me dikin. Eger mafê me yê hilbijartinê nebe, wê demê em ê mafê xwe yê çalakiyê, mafê xwe yê şerê gelê şoreşgerî bi kar bînin. Weke dayika me ya Colemêrgî jî gotî, Ma ne bes e, em ê niha her derê bikin qiyamet. Fermandariya YPS, YPS Jin li dijî faşîzma desthilatê berxwe. berxwedana li Wanê bi bîr xist û got bila bê zanîn ku Bakurê Kurdistanê ya me ye, me li Wanê çawa li ber xwe da û encam wergirt, divê berxwedan û têkoşîna me heya encamgirtinê li Colemêrgê jî wisa be. Li dijî sixtekariyê bersiva herî mezin şeqama xweparastinê ya gel e. Heta ku em şaredariyên werdigirin, divê em li her derê berxwedanê bilind bikin û serhildanan mezin bikin û xweparastinê pêş bixin. Dem hatiye ku em YPS, YPS Jin a Colemêrgê bixin nava liv û tevgerê. Mesele ne tenê qeyûm û desteserkirina şaredariyê ye, mesele dagirkerî, mêtingerî û talan e. Berxwedan wê me bibe serkeftinê. Makê jî li Geverê bi teqemeniyan li dijî polîsan çalakî li dar xistin. Makê ragihand ku wan di çarçova seferberiya çalakiyên li dijî operasyonên leşkerî û siyasî yên li dijî Kurdistan û Tirkiyeyê de li taxên Orman û Qişla yên Geverê li dijî polîsan bi teqemeniyên bi dest hatine çêkirin çalakî pêk anîne. Makê di daxuyaniya nivîskî de çalakiyên li her du taxan wiha eşkere kirin. Şeva çarê Hezîranê li derdora saet nîvê şevê milîsên me li Geverê li dijî polîsên dewleta Tirk çalakî kirin. Milîsên me li taxa Orman daketin qadan di tevahiya şevê de li dijî polîsan şer kirin, bi bombe û teqemeniyên bi dest hatine çêkirin, polîs hedef girtin û demek dirêj nehiştin ku hêzên dijmin bikevin nava taxan û li ber xwe dan. Di encama çalakiyê de derbe li wesayîtên zirxî hat xistin. Milîsên me jî li ser navê parastina îradeya gel berxwedana xwe domandin. Şeva çarê Hezîranê milîsên me li taxa Qijla ya Geverê daketin qadan li dijî polîsên Tirk ên dagirker şer kirin. Milîsên me li dijî darbeya siyasî dest bi berxwedanê kir û bi bombe û teqemeniyên bi dest hatine çêkirin bersiva êrîşa polîsan da. Di dema berxwedan û şerê ku demek dirêj dewam kir de derbe li polîsên faşîst hat xistin û milîsên me jî îradeya xwe ya azadiyê parastin. Makê diyar kir ku wê çalakiyên wan li dijî Erdogan û çeteyên wî berdewam bikin. Hevşaredarên Hîwanê mazbataya xwe wergirtin, gotin em serkeftinê diyarî xelkê Colemêrgê dikin. Xelkê Hîwanê ji bo cara duyemîn duduyê Hezîranê çûbû ser sindoqan û dengê xwe da dem Partî cara duduyan. Îro hevşaredarên navçeya Rihayê li Wanê Garîp Yeşîl û Serhan Paydaş mazbata girtin û dest bi kar kirin. Her du hevşaredaran li berevahiya şaredariyê daxuyaniyê dan çapemeniyê. Ji hevşaredaran Xerîp Yeşîl serkeftina xelkê Hîlwanê diyarî berxwedana Colemêrgê kir. Her tiştî ji gelê Hêlwanê re, sêrî re li gelê jin re û ji ciwanên me re em hezar car spas dikin. Ê ki bi me re gav avêtine, ê ki bi me re xebitîne, ê ki emek dane di ber me de ev dora pênc meh e em li vê derê xebatê dimeşînin û wekî 31ê Adarê de îrada vî gelî hat binpêkirin. Em îro vê îrada vî gelî me bi dest xist û gelê Hêlwanê bi dest xist, gelê Curnê Reş bi dest xist. Em li îrada we xwedî derketin û gelê Hêlwanê li îrada xwe xwedî derket. Îro ji bo me rojekî pîroz e, rojekî dîrokî ye. Ev îro Hêlwan li dîroka xwe xwedî derketiye. Qapî diyarî gelê Colemêrgê, gelê Hekarî dikin. Ew berxwedana wan, berxwedana me ye. Em îro jî, sibê jî em ê bi wan re bin, li hemberî wan bisekinin heta kî em şaredariya xwe na Colemêrg bi dest dixin. Em spas dikin. Reyê xwe êk nedaye. Xizmeta me wê ji bo hemiya be. Ji bo gelê Hêlwanê em ferqiyê naxin dara ti kesî. Parlamenterê dem Partiyê Rihayê Ömer Öcalan encam û serkeftina hilbijartinên li Hîlwanê nirxand. Ömer Öcalan da zanîn ku gelê Hîlwanê tenê ne reya xwe da, di heman demê de bersiv da desthilatdarî û statûkaperestiyê. Got me tenê wekî hilbijartina şaredariyê li vê hilbijartinê mêze nekir. Gelê Hîlwanê ev 45 sal berê ruhê azadiyê li vir çandiye û bi ruhê Tevgera Azadiya Kurd beşdarî vê hilbijartinê bû. Zarok û neviyên berxwedêrên 45 sal berê li vir bedel dan, bersiva herî xweşik dan desthilatdariyê. Xelkê tenê ne ji bo xizmetê dengê xwe da, di heman demê de xwedî li mîrateya Alî Çat, Cuma Taq û Halîl Çavguran derket. Em ê jî xwedî li nirxên gelê xwe derkevin. Hêlîn Umît berxwedana zindana nirxand, got, Berxwedan di heman demê de rexneyek e jî. Endama Komîteya Navendî ya PKK'ê Hêlîn Umît beşdarî bernameya taybet ya Televîzyona Medya Haber bû. Tecrîd û îşkenceya li Îmrali û têkoşîna li dijî wê nirxand. Hêlîn Umît got, Tecrîd ev 26 sal in didome. Ji Adara 2021ê ve jî tu agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Tecrîd tê wê wateyê ku li Kurdistanê siyaseta qirkirinê jî didome. Hêlîn Umît di têkoşîna li dijî pergala tecrîdê de bal kişand ser girîngiya têgihîştina rastiya Rêber Apo. Got heke em bi layiqî Rêber Apo fêm nekin em ê nikaribin têkoşîna xwe jî rast bimeşînin. Her ku em di hiqeqet û paradîgmaya Rêber Apo de kûr bibin wê tecrîd jî têk biçe. Ji bo wê jî bi fêmkirina Rêber Apo em dikarin têkoşîna xwe hîn kûr bikin û bi ser bikevin. Hêlîn da zanîn ku rastiya Rêber Apo nûnertiya pergala azadiya gelê Kurd dike li dijî vê pergala qirkirina Îmraliyê hatiye afirandin, got Rêber Apo rêbertî ji bo azadî û serfiraziya gelê Kurd dike. Dema em doza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dikin wekî civak em doza azadiya xwe dikin. Madem wisa ye lazim e em li her derê daxwaza xwe ya hebûn û azadiyê bînin ziman. Lazim e em têkoşîna xwe ya azadiyê mezin bikin û hingê encam ji wê serkeftin bi dest bixin. Hêlîn Umîd diyar kir ku riya şikandina tecrîdê û avakirina jiyana azad bi bendewariya ji dewletê nabe. Ev encax bi riya rêxistinbûn û têkoşînê pêk tê. Em wekî gel nabe ku ji dewletê bendewariyek me hebe. Ji bo şikandina tecrîdê jî weke ku em lava bikin nabe em bang li dewletê bikin. Wê demê em ê çi bikin? Em ê xwe bi rêxistin bikin û gurçûpêç bikin û bibin îrade. Dema civak di her qadê de xwe bike îrade, tu hêzek nikare li ber bisekine û rastî jî ev e. Hêlîn Umît bal kişand ser berxwedana li zindanan ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî û peyama berxwedêran bi vî rengî şîrove kir. Berxwedêrên li zindanan bi çalakiya xwe peyamek didin civakê. Peyama wan ev e, çalakî û berxwedana li derve qels e, ji ber wê em vê çalakiyê dikin. Lazim e civak, hêzên demokrasiyê peyama wan rast fêm bikin û li gorî wê tev bigerin. Çalakiyeke watedar e, lazim e li ser pişta wan bi tenê neyê hiştin. Hûniçe Daygudanêja yerekê nasameya şervanek xwe yê li Asosê şehîd bûye eşkere kir. Navenda Ragihandin û Çapemeniya Yerekê nasameya gerîla Şervan Rojda yê li herêma Asosê şehîd bûye eşkere kir. Got sîhê Kanûna 2023 li herêma Asosê gerîla Şervan Rojda dema li ser erka xwe bû di encama êrîşa balafirên dewleta Tirk de şehîd ket. Nasameya gerîla şehîd wiha eşkere kir, Sanî Îmanî bi naslav Şervan Rojda li bajarê Makû yê Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bû sîhê Kanûna 2023 li Asosê şehîd bû. Yerekê li ser şehîd Şervan wiha got, Sanî Îmanî li bajarê Makû li ser axa Rojhilatê Kurdistanê ji dayik bû. Hê zarok bû, dagirkerî, neheqî bi çavê xwe dibîne û her ku mezin dibe hestên welatparêziyê dihêle ku bikeve nava lêgerîna ber bi jiyaneke azad ve. Bi çîrokên gerîlayan mezin bû. Piştî şehadeta şehîd Rojda Zagros ku yek ji xizmên wê bû, biryar dide û tevî nava refên gerîla dibe. Zû hînî jiyana gerîla bû. Bi moraleke mezin xwe tevli kar kir û di dilê her hevalekî xwe de cihê xwe girt. Yerekê di serî de malbata şehîd ji gelê Kurd re sersaxî xwest û da zanîn ew ê şopdarê riya şehîdan bin.